Kê mara? Derbas be. Derbas be. Sebrî. Were xan ba were. Reşê me Şêx Semîr e. Ser çavan. Tiştê baş miletê xwe. Belî hara weke gotiş Iraqê hemî re ye. Mesela ev mireşe çend hemiş Iraqê hemû re ne. Ne ji yekî bi tenê re bişuxulê. Haka mesela seh şuxulî ji hemû re qenc e. Haka mesela weke tiştek bi heqî haka çawa kirin ez bêjim ne mesela ferqî haka niha yek reşehî ferqî nebê. Mesela ferqa me û ê du ê du ê din nebê. Wextê ferqî nebê ji xwe ber î necihî ye. Ji xwe ber î necihî ye. Întîxab haka Texsîr nekin mesela li kêşa Iraqê hemûyê. Xwedê raya me hema heçê bi ser ket û heçê çi mesela li hizbê de bê çi çi de bê heka bi ser ket û texsîr nekir û weke gotî misteqbelê ê hemûa çêkir û pêş de ço qanc e. Ew qanc e heka heka kî bê. Heka ne mesela ev bê ê dibê ê dibê hema heka kî bê. Mesela ez wekî me te cîlekî raka ê ditirê raka gelek qanc e. Mesela texsîr neka hema mesela wek bêjim mesela van muessesatên hikûmî çêke tiştekî çêke meşrûekî çêke li vê derê meşrû ê di çêke ê kehrebe ê diye ê diye gelek qanc e. Wextê mesela ez bêjim me te mireşehek rabû ew jî heka şixulî mesela telb kir mesela ez bêjim me te hema vegerandina a nazihe gelek e. Vegerandina nazihe meşrûekî jê re çêka cihê wan çêka amin ka cihê wan bi rûkbînî gelek e. Hema heta niha ev nazih behwer nake mesela wekî me te thalath arba'a divî niha xîva de be. Ferqî hine yekî li mala xwe de be û yekî li xîvekê de be. Heke mesela ev bernamej heke qedimandin û cihê wan çêkirin û vegerrihan weke gotî çend hime pêk ve pêk ve vegerandin gelek qenc e. Devê roja întixab. Dengê xwe bid nexwe nehûne dena yekî, dena xwe. السلام حالة من بين انتخابات ديالنا الشيخ السلام. Bi rastî mesela gelekî qenc çi ji ber mesela milet hemû mesela xwazin bin dengê xwe bidin Şêx Semîr. Em jî mesela wek em çin nêv malbata em zanin mesela wê dengê xwe dine mesela Êzîdiya dê mesela dengê xwe dine yekî dî. Bes bi rastî mesela hate xwe kirin bi rastî bi rastî Êzîdî me mesela Şingalê hemû xwazin mesela birina mesela mesela Şêx Semîr. Em jî mesela weke miletê mesela Êzîdî weke mesela keçeke ciwan em jî mesela xwazin em dengê xwe birina Şêx Semîr ne mesela weke 2014 fermaneke dî bê serê me em mesela em fermanê dîsa em qebûl bikin. Ji ber wê yekê bi rastî mesela em dîsa îro mesela em geriha em mesela miletê xwe bere weke mesela em em ji wan em ji wan re em bêjin em bêjin dengê xwe birine Şêx Semîr. Rastî em hêviya mesela miletê me Kurdistan jî em bêjin dengê xwe birine Şêx Semîr bi rastî mesela em wî ser bêxînin ji ber kitek mesela em hêzê bine parastinê xencî mesela wan hêzê me. Ê bi cem mesela ya beşê mesela ya ceşê jî mesela dam mesela em mesela em dîsa miletê me bere dengê xwe birine Şêx Semîr em Şêx Semîr ser bêxin ne em dengê xwe mesela em bifiroşin em birine mesela yekê xerîb dîsa me bê fermaneke serê me rake. Fêra me ji kitekî ne xencî mesela ji mesela Şêx Semîr û miletê me û mesela civaka me.